Hin jêderên meydanî ragihandin ku pênc zarok li bajarê Dûma li Ghûta Rojhilat li gundewarê Şamê ji ber bahoza berfê û nebûna alavên tenduristî jiyana xwe ji dest dan. Li heman demê ciwanek û xwişka wî li taxa Sêfildewlê li Helebê ji ber sermê jiyana xwe ji dest dan. Hevdem pênc penaber ji ber sermê li kampa Zaterî li Urdunê jiyana xwe ji dest dan. Serokwezîrê Hikûmeta Demkî Ehmed Tamer ragihand ku penaberên Sûrî rastî bobelateke mezin ji ber bahoza berfê tên. Her wiha Tamer di kongireke rojnamevanî de ragihand ku ew hewceyî 200 milyon dolarî ne û hewl didin bandora vê bobelatê kêm bikin. Axaferê Ajansa Rêveberiya Bobelatan li Tirkiyê Docan Eskînat ji Ajansa Reuters re ragihand ku welatê wî 3000 penaber ji hewirdora Tirkî bo kampeke taybet li Entabê veguhestin. Hin çalakvanan ragihandin ku di operasyona Cebhet Nesra û Ketîbeyê Şoreşgeran de li ser bajarokên Nibil û Zehra de derdora 60 serbazên rejîmê ku endamên mêlîşiyên Hizbullah û fermandarekî Îranî di nav de hebû hatin kuştin û heman ketîbeyên odeya operasyona Nibil têk birin û dest danîn ser çekê li wir û paşê ji ber êrişên asimanî neçar man ku vekişin. Firokeyên rejîmê 13 bermîlên teqîner bi ser taxên Qadî Esker û Behdîn li Helebê avêtin, bê ku tu windahiyê canî hebin. Ji hêla xwe ve jî şoreşvana Fakulteya Tankan li taxa Ramûsê li başûrê rojavayê Helebê armanc kirin.